Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî guhdarê bi qîmet, em ê îro di sohbeta xwe de behsa şeva qedrê bikin. Leyletul Qedr ew şeva ku bi qedr û qîmet e. Ew şeva ku ji hezar mehî xêra wê gelektir e, ka bê di Quranê de Xwedê Teala behsa wê çawa ji me re kiriye û Pêxemberê me jî eleyhî selatu weselam ka bê di hedîsê xwe de di heqê wê de çi gotiye, em ji xwe re lê guhdarî bikin û em xwe ji xêra wê mehrûm nekin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna enzelnahu fi leyletil qedr. Ve ma edrake ma leyletul qedr. Leyletul qedri xeyrun min elfi şehr. Xuda Ezze ve Celle di Qur'anê de di heqê vê şeva mubarek de sûretekî se'ê ji bo wê şandiye. Ev sûretê henêkê jî navê sûretê Qedr e. Sadece behsa vê şeva mubarek dike. Xwedê Teala dibêje Inna enzelnahu fî leyletil qedr. Xwedê Teala dibêje me Quran nazil kiriye ji lewhul mehfûzê me wê aniye di vê şeva mubarek de me wê aniye asîmanê dinyayê. Û ji asîmanê dinyayê jî ayet ayet, sûre sûret di hundirê 23 sala de ji pêxemberê me re hatiye Qur'ana Kerîm. Ve ma edrake ma leyletul qedrî. Xwedê Teala dibêje ya Muhammed ma tu zanî qey şeva qedrê çi ye? Ma tu pê zanî ew çi şev e? Ka xêra wî çiqas e ma tu zanî? Tê yoxta normalde tiştekî wilo bi qîmet bê, değerê wê gelek bê, min hoş hevalê xwe re dê ma tu zanî ev çi tişt e lo? Yanî çiqas tiştekî bi qîmet e. Yanî Xwedê Teala ji pêxember re gotiye ma tu zanî qey ka ev çi şev e, bê çiqasî xêra wê gelek e. Leyletul Qedrî xeyrun min elfî şehrin. Ev şeva qedrê îbadetê tê de xêrtir e ji ê hezar mehî. Yanî ku yek hezar mehî çawa ku Abdullahê kurê Ebbas dibêje Xwedê Teala jê razî bê, dibê yek hezar mehî rojî bigirê bi roj û bi şev jî îbadet bikê, ne bi qasî vê şeva qedrê ya. Ev şeva qedrê, şeva Leyletul Qedrê, xêrayê bi qasî a hezar mehê dinê ku miho dua meha de bi roj bi rojî bê û bi şev jî îbadet bikê, dîsa ev şeva he bi tenê xêrayê ji a hezar mehî xêrayê gelekî bêhtir e. Yanî hezar meh gelê birayê Misliman dike 83 sal û tiştek. Yanî bi qasî emrê însanekî ku gelekî yaşî mezin e, yanî însanekî 80 salî bike emrî mezin e, bi qasî emrekî xêra wê a vê şevê hê jî bêhtir e. Di vê şeva mubarek de Xwedê Teala dibê tenezzelul melaîketu dibê melaîketê Xwedê Teala nazilî dinyayê dibin. Wer ruhu û Hezretî Cebraîl jî nazil dibê. Ew jî tê erdê fîha di vê şevê de bi îznî rabbihim bi îzna Rabbê xwe tên min kullî emrin çiqa xêr û bereket heye bi melaîketa re ye. Xêr û bereketê ji cem Xwedê tênin tênin ji bo ku bidine ehlê erdê û bidine însana, ev însanê ku vê şeva mubarek ji xwe re îbadet dikin, ev melaîketê henêkê xêr û bereketê bi xwe re ji wa re tênin. Yanî însanekî ku nexweş bê şîfayê jê re tênin, însanekî ku feqîr bê rizq jê re tênin, însanekî ku gunehkar bê efû jê re tênin. Hema Xwedê Teala gotiye min kullî emrin çiqa xêr û bereketa ku heyî melaîket bi xwe re tênin, ê ku vê şeva henêkê ji xwe re îbadet bike û çi jê re lazim bê ji Xwedayê xwe bixwaze, ew xêr û bereket Xwedê Teala bi melaîketê xwe re şiyandiya, ew ê bidê wan însanê ku ji Xwedê Teala bixwazin. Selamun hiye hetta matle'il fecr. Dibê Xwedê Teala bêje ev şeva mubarek selamet e û bereket e heta wextê limêja sibihê. Heta ku fecr vedê ev xêr û bereketa hinekê bi vî şekilî dewam dike. Selamun yanî mana selamun alim dibêjin Xwedê Teala ji we razî bê çawa ew jî ku Ebdullahê kurê Ebbas gotiye Xwedê jê razî bê dibê melaîketê Xwedê Teala selamê didin vê şeva hinekê li ser ehlê îmanê selamê li wan dikin. Ê ew kesê ku selama melaîketa li ser wî werê barandin ew însan wê gunhê wî werin efûkirin. Ebdullahê kurê Ebbas Xwedê Teala jê razî bê dibêje. Lê belê Ebdullahê kurê Ebbas dibêje dibê hinek însan ji vênakê xaric in. Hinek însan hene ev selama melaîketa li ser wan nayê barandin. Yek jê dibê ew însanê ku eraqê divexwe û bi uyuşturucuyê emel dike. Ê diduwa ew kesê ku li ser gunehê xwe dewam dike û ji xwe re tobe nake. Ê sisiya jî ew însanê ku haşa îşê xeybê weke şixulê fala diveke ji însanan re dibê ez tiştê xeybê zanim tiştê wilo dibêjê weke kahîna û ê dî jî însanê ku ji birayê xwe yê misliman xeyîdî bê. Ê ku selamê li hevdu nekin, ê ku ji hevdu xeyîdî bin, evan însanane xaric melaîketê Xwedê Teala wê şevê selamê li vana nakin. Heta Xwedê Teala Gelek însana efû dike di vê şeva henekê de rehma xwe li wan dibarênê lê lê dibêje ew însanê ku ji hevdû xeyîdî bin dibêjine melaîketê xwe dibê selamê li wan nekin gunhê wan nedine efûkirin heta ku li hevdû newin heta ku sulha xwe çê nekin heta ku selamê li hevdû nekin hûn jî selamê li wan nekin hûn jî gunhê wan efû nekin dêmekî Ev şeva hinekê gelekî xêr û bereketa wê heye, lê belê gerek em jî xwe bikin layîqê wê, tiştê heram em xwe jê muhefeze bikin, em ji gunehê xwe tobe bikin û însan ne, biranê me yê misliman, cîran ne me, eqrebana me yê ku neqebîna me nexweş bê, gerek em ji xwe re li hevdu werin, em sulha xwe çêkin ji bona ku ev şeva mubarek xêr û bereketa wê jî li ser me bibarê. Çunkî xêr û bereketayê heqîqeten gelek e çawa ku Pêxemberê Xwedê Teala dibêje, Dibê men qame leyletel qedrî îmanen we îhtîsaben gufire lehu ma teqeddeme min zenbihî. Dibê ew kesê şeva qedrê, şeva leyletul qedrê rabê ji xwe re îbadet bike û baweriya wî pê hebe, îmana wî pê hebe û xêra xwe ji Xwedê Teala bixwaze, Ğufire lehu ma teqeddeme min zenbihî. Divê çiqas gunhê wî yê ku derbas bûyî bi xêra vê şevê têne efûkirin. Yanî heqîqeten xêreke mezin û bereketeke mezin hal û bi destê her kesî nakeve yanî ku çiqas gunhê min hûyî derbas bûyî hemû bi xêra şevekê werine efûkirin. Îde ev şeva hinekê ka wextê wê ku dera Pêxemberê me behsa wê jî kiriya. Pêxember dibêje aleyhi salatu weselam dibê iltemisuha fil eşril ewaxirî min şehr Remedane fî kulli witrin. Dibê şeva Leyletul Qedrê di deh rojê sonê de lê bigerin. Deh rojê sonê rojê dawiyê ji meha Remezanê ji bîsta û heta eydê Di wê arayê de ji xwe re lê bigerhin û bêhtir jî di şevê witr de yanî şevê ku fer bin yanî şeva 21ê a 23ya a 25a a 27a a 29a di va şeva de lê bigerhin ne di ê cuh de di fera de lê bigerhin bêhtir îhtîmala wê heye ku di va roja de bê. Di van şeva de bê. Yanî gerek miho lê bigerhê ne belî ya yanî ka 100% tam nehatiye belîkirin. Ew jî sebebê ku çima nehatiye belîkirin malûm e ew jî dibê ji bona ku însan Xwedê Teala ser însana belî nekir ji bo ku însan di cemîê salê de bişuxulin. Ji bo ku her wextî de însan lê bigerhin. Wexta ku şevayê berî bana, wê însana xwe dabane hêviya wê di wê şevê de ji xwe re îbadet kiribana, îde bes îbadet dikirin, wê şist bûbana însan, wê gewşe bûbana, îde Xwedê Teala tiştine hal û berî nekirina, ew ji bo xêra me ye. Ji bo ku bêhtir em lê bişuxulin, bêhtir em îbadet bikin, em lê bigerhin deqina îbadetê me zêde çêbibe. Û ciya me Ayşe Xwedê Teala jê razî bê, dibê min ji pêxember sual kir, min got ya Resûlullah, eger ez leqayê êvara qedrê bibim, vê şeva mubarek bibim, ez çi duayê ji xwe re bikim, ez çi bêjim? Dibê pêxember selam gotê vê duayê bêje, Allahümme inneke efuwun tuhibbul efwa fe'fu ennî ya kerîm. Vê duayê bêje, Ya Rebbî yek ji navê te efw e û Ya Rebbî tu hij efwê dikî û Ya Rebbî tu min efw bikî. Allahümme inneke efuwun tuhibbul efwa fe'fu ennî. Ya Rebbî tu efwî û tu hij efwê dikî, tu min efw bikî. Ya Rebbî tu efwî, yek ji navê te efw e û tu hêj efwê dikî, Ya Rebbî tu min efw bikî. Ev meha Remezanê gelek xêr û bereketê wê hene gelî birayê Misliman. Malûm e xêr û bereketa wê mezin yek jê ku Quran tê de nazil bûya, î de yeke dî jî a yeke dî jî mezin heye ku çi ku ev şeva mubarek tê de heye. Yanî bi xêra vê şeva mubarek û bêhtir bêhtir bi xêra ku Quran di vê şevê de nazil bûya, xêra wê gelekî mezin e. Heta divê alim dibêjin Xwedê Teala ji wan razî bê di kitêbê me yê fiqhê de derbas dibin. Hinek alim dibêjin divê wexta ku em li şeva vê şevê gerehina divê halo me hesabê xwe kiriya. Divê wexta ku serê meha Remezanê roja Lehdê bê ya roja Çarşembê bê ev şeva mubarek dikeve şeva 29 de. Eger serê mehê roja Duşembê bê ev şeva mubarek dikeve şeva 21 de. Eger serê mehê roja Sêşembê bê ya roja Înê bê ev şeva mubarek dikeve şeva 27 de. Û eger serê meha Remezanê roja Pêrşembê bê ev şeva mubarek şeva Qedrê dikeve şeva 25 de. Û eger serê wê roja Sebtê bê ev şeva mubarek dikeve şeva 23 de. Yani hinek alima Xwedê Teala ji wan razî bê Tuhfetul Minhacê de derbas dibe û Haşiya Ebû Ceyremî jî derbas dibe, dibê me hal û me tecrûbe kiriya, em ji xwe re leqayê vê şeva mubarek hatine. Mesela em bêjin em karin hal û bêjin bê di vê salê de serê meha Remezanê roja sêşembê bû, nexwe li gorî vî hesabê ku van alima kirî Xwedê Teala ji wan razî bê, wexta ku serê mehê roja sêşembê bê, bi îhtîmala mezin êvara 27 dibê şeva Leyletul Qedrê. Ema ji bo ku Xwedê Teala belî tam belî nekiriye dîs em bîlxisûs ve her deh roja em tevî ji xwe re şiyar bimînin, ji xwe re îbadet bikin, înşallah em ê lê qayî werin û wê xêra wê ji me re bê nivîsandin. Malûm e dibê Pêxemberê me aleyhî selatu weselam sebebê ku Xwedê Teala ev ev meha mubarek kiriye nesîbê wî û dayiyê de dibê Pêxember aleyhî selam wexta ku umrê însanê berê Xwedê Teala jê re gotiye gotiye umrê însanê berê her qas sal bûn û her qas îbadet dikirin dibê Pêxember aleyhî selatu weselam mehzûn bûye. Gotiye ummeta min zeîf e û emrê we ne gelekî dirêj e wekî ummetê berê. Ya Rebî ka ummeta min ê çawa bigihêje bi qasî xêra we? Dibê de Xwedê Teala rabû got ez ê aha ji te re vê şeva qedrê, ev şeva Leyletul Qedrê hûn ji xwe re şiyar bimênin bi qasî hezar mehî ye. Ji bo ku ummeta te jî xêra we bi qasî ummetê berê werê nivîsandin. Heta careke dî dibe Pêxember aleyhîsselatu weselam behsa zilamekî ji Benî Îsraîliya kiriya, gotiye vî zilamê henêkê hezar mehî bi sîleha xwe li hemberî kafira şer kiriye û cîhad kiriye xêreke mezin jê re hatiye nivîsandin. Wexta ku Pêxember halo gotiya, Misliman jî gelekî mehzûn bûne û gelekî ecêbmayî mane gotiye ka Xwedê Teala wê çilo vê xêrê bidê me ka em jî îhtîmalek heye ku em jî bigihîne vê xêra mezin. Îdî Xwedê Teala ev sûretê henekê nazil kiriye, gotiye aha hediye olarak, xelat olarak ev ummeta henekê ji ummeta teva baştir e, aha min jî ev şeva henekê dawe, hûn jî vê şeva henekê ji xwe re şiyar bimênin, îbadet bikin, xêra wê jî bi qasî a hezar mehî ye ku hûn jî bigihêne xêra va ummetê berê û xêra we ji awana daha bêhtir bibê. Xwedê Teala me teva ji xêr û bereketa vê şeva mubarek mehrûm neke înşallah. Wa axiru dawana elhamdulillahî rabbil alemîn. Wesselatu wesselamu ala Rasûlihî Muhemmedil Emîn we ala alihî we sahbihî ecmeîn. Emanetî Xuda be.